Belgeya hejmar 45 Babeta lêkolînê li ser kovara sûcên navneteweyî li rêkeft 31 ê Cotmeha 2018 hejmara veşanê 19 rûpelên 177 heta 242 ji hêla Momidjiyan û Gabarêt ve hatiye nivîsîn. Tevlîbûna Ermeniyan li serhildanên Kurdan li Komara Tirkiyê li sala 1925 an Ararat 1937 an Dêrsîm. Nexşeyên qewmên Ermeniyên veşartî, rûpelên 183 heta 184, beşa sêyem sala 1925, rûpel 183 beşa sêyem. Sala 1925 an serhildana Şêx Seîdê Pîran û têkiliya wî bi Ermeniyan re. Di warê dîroka Kurdolojiyê de lihevkirineke berfireh heye ku di nava serhildanên Kurdan de ya ku pitir tê ziman serhildana Şêx Seîdê Pîran li 1925 an e ku li Komara Tirkiyê biyavek ayînî hebû. Mistefa Kemal digel hilweşîna xelafetê li sala 1924 an û destnîşankirina formeke rojavayî ya civakê, mafê bingehîn yên heşîmeta eşîrên Kurd li beşa başûrê rojhilatê Komara Nû berevajî kir. Rûpela 184 beşa pêncem. Li heştê Sibata 1925 an de serhildaneke Kurd li vilayeteke rojhilatê Tirkiyê dest pê kir. Armanca serhildana Şêx Seîd ew bû ku ji rêya leşkerî ve serxwebûna Kurdan ragehîne. Serhildanê qasî 50 heta 60 kîlometra çargoşe vate heta Gola Wanê bi xwe wegirt. Serhildan di Nîsana 1925 an de têk çû û li Diyarbekirê rêberên wê jî hatin bidarvekirin. Xala balkêş bo nivîsînê ew e ku piraniya Ermeniyên Rojavayî, wate ew Ermeniyên ku piştre weke Ermeniyên ku bibûne Kurd yan bibûne Îslamî dihatin nasîn beşdarî serhildanê bûn. Ji van kesên navdar Boghosê Çemîzgezakê bû ku di 26ê Îlonê de bi mirinê hate mehkûmkirin. Karbidestên Tirk serokatiya kempeyneke medyayî kirin û bal kişandin ser beşdarbûna milîtanên Ermenî û Asoriyên di nava serhildana Şêx Seîd de. Serhildana nakokiyên di navbera Simko û Emerxan de. Dema ku Serok Êlên Şikakan û Nemaze Qotaz Mamedî hest pê kirine ku dirêjîkêşana rewşa aloz ya di navbera Simko û Emerxan de wê bikêşe şerekî vêranker di nava Şikakan de, neçar dimînin ku herin cem Simko û ricayê jê bikin ku razî bibe bo vexwandina Emerxan bo gundê Huwesnê ya herêma Somayê û çareserkirina nakokiyên di navbera xwe de. Di serî de Simko dixwaze bi rêka hêza leşkerî Emerxan naçarî xweradestkirin û istûxariyê bike. Lê di heman demê de dizanî Emerxan ne ew kes e ku wisa bi hêsanî xwe rastpêre. Lewma Simko ev daxwaza Qotaz û Serok Êlên Xêrxwaz qebûl kiriye û bo vê mebestê du qasidên xwe yên bi navên Hacî Etmanî û Emkê Ni'metî ku ji dijberên Emerxan bûne ji bo gehandina peyama xwe dişîne gundê Zindeştê li cem Emerxan. Lê Qotaz Mamedî û Sertîb Mamedî dizanin ku ev du qasidên Simko bi sedema vê ku têkiliyên wan bi Emerxan re ne baş in, ew nikarin erk û wezîfeya anîna wî ya ji bo Huwesnê bi cih bînin. Lewma jî daxwaz ji Simko kirine ku baştir e du kesên hinekî nerm û bêalî vê peyama wî bo Emerxan bibin. Lê belê Simko daxwaza wan qebûl nekiriye û her ev du kes şandine cem Emerxan. Bi vî awayî qasidên Simko di demeke wisa hestiyar de çûne gundê Zindeştê cem Emerxan. Û her çend Emerxan bi hatina van du kesan matmayî dimîne, lê dîsa jî çi nerehetî neaniye rûyê xwe û bi germî pêşwaziya wan kiriye. Dema ku qasidan peyama Simko ya ji bo hatina Emerxan bo Huwesnê gihandine wî, Serbarê vê ku Emer Xan bi wergirtina peyama Simko dilxweş bûye, lê di heman demê de ketiye nava du diliyê de ku biçe yan neçe. Piştî fikirîn û şêwirmendiya bi kesên derdora xwe re, biryarê dide ku ya baş ew e ku biçe Huwesnê cem Simko û dibe ku bikare derbarê nakokiyên heyî de Simko serwext û razî bike. Bi vî awayî Emer Xan û ev qasid ji Zindeştê bi rê dikevin û du birayên vî jî bi navên Hacî Yûsif li gundê Sîdan û Husên jî ji gundê Memekanê tên û tevî dehan siwarên xwe ber bi Huwesnê ve diçin. Di heman demê de Emer Xan ji bo tedbîrvergirtina li hemberî egerên pêşbînînekirî, Fermandê xwe yê bi navê Letîf Çawiş tevî hêzeke kardaran li Memekanê dihêle. Li ber vê ku qasidên Simko bawer nedikirin ku Emer Xan wê wisa bi hêsanî peyama Simko qebûl bike û bihête Huwesnê, nîgeran dibin ku heger Emer Xan û Simko li hew bikin wê hingê rûyê wan yê rastî eşkere bibe. Lewma her du qasid Ji bo ku Emer Xan ji hatinê dilsar bikin bi hev re şêwirîne ka dikarin çi bikin. Hacî Etmanî ku berê bi egera alîkariya bi Ehmed Axa re ji aliyê Simko ve bi piştevaniya Emer Xan hatibû girtin û cezakirin, rû li Emkê Nîmetî dibêje, Ger ez gotinekê bêjime Emer Xan, ew baweriyê bi min nake. Ya baş ew e ku tu bi xwe pê re biaxivî û vî ji çûyîna bal Semko dilsar bikî. Emkê gotina Hacî Etmanî qebûl dike, ji Emer Xan re dibêje, Rast e ku em qasidê Simko ne û me tenê peyama Simko gihandiye te. Lê heger li ser gotina me tu herî cem Simko û li vir belayek were serê te hingê em ne berpirsyar in û tenê li ser me ferman bû ku em vê peyamê bigihînin te. Dema ku Emer Xan vê gotina Emkê dibihîze, hindekî difikire, car din dikeve dudiliyê ku biçe cem Simko yan neçe. Lewma Emer Xan car din bi birayê xwe Husên û bi hin giregirên kardaran re dişêvire. Husên birayê Emer Xan dibêje, Heger wisa ye, heta sozeke bawerpêkirî ji aliyê Simko we negihîje me, çûna me ya bal Simko vê bê encam be. Emer Xan jî vê gotina birayê xwe û serok êlên kardaran qebûl dike û ji biryara xwe bo çûyîna cem Simko paşgez dibe û ji qasidan re dibêje, Bêjne Simko ew baş dizane ku Ehmed Axayê birayê wî û hin serok êlên derdora wî keyfa wan ji min re nayê û her van kesan berdewam derbarê min de gotinên nerast li cem Simko kirine. Lewma nabe Simko baweriya xwe bi gotinên van kesan bîne. Her wisa Emer Xan di berdewamiya axaftina xwe de ji qasidan re dibêje, Ji Simko re bêjin, ji bo ku em di pêşerojê de şermezarî hev du nebin, bila Simko sozeke bawerpêkirî ji bo min bişîne ku ji niha şûnda vê hurmeta me wekî berê bal vî parastî be. Hingê ez ê jî bi êla xwe we car din bikevim xizmeta wî. Dema ku qasid vê peyama Emer Xan digehînin Semko, ew gelekî bi hêrs dibe û fermanê dide hêzeke şervanên xwe ku hêrişê bibin ser gundên êla Delan li herêma li jêr kontrola Emer Xan. Hêzên Semko piştî girtina çend gundên ji xelkê vala yên êla Emer Xan berê xwe didin gundê Memekanê ku fermandê hêza Emer Xan Letîf Çawiş li vir çeper girtibû. Ji aliyekî din ve Simko li gor lihevkirinekê ku berê bi hêzên Îranî re hebû, daxwazê ji karbidestên hikûmeta Îranê dike ku ev jî ji bajarê Selmasê we hêrişî gundê Zindeştê bikin. Dema ku Emer Xan vê rewşê dibîne, dizane ku encama şerê tevî Simko û hikûmeta Îranê ji bilî şikesta vî tu encameke din nabe. Lewma ferman daye siwarên xwe ku bêy şer ji dorpêça leşkerê Îranê derbikevin û ji van deverên ku Simko li wir e dûr bikevin. Digel vê biryarê Emer Xan tevî hejmarek ji siwarên xwe karîne xwe bi rêyeke veşartî ji dorpêça leşkerên hikûmetê û yên Simko rizgar bikin û xwe bigihînin herêma Tirgewer ku dikeve ser sinûrê Îran û Tirkiyê. Belgeya hejmar 46 ji rapora hejmar 11 navçeya Hewlêr hatiye wergirtin. Roja 23 heyva 11 sal 1926 ji aliyê efserê xizmetguzariya taybet ya Mûsilê ve hatiye şandin. Fars Îran Sê Simko. Xala A. Dema ku Salaredewle serhildan li Kirmaşanê dest pê kir, têkilî bi Simko û serokên din yên Kurd re danî û daxwaza berdewamiyê kir. Xala A. Dema ku Salaredewle serhildan li Kirmanşanê dest pê kir, têkilî bi Simko û serokên din yên Kurd re danî û daxwaza berxwedanê kir. Destpêkê Simko tu karek nekir. Heya ku Salaredewle û xelkê Pişderê hindek serkeftin bi dest xistin. Xala B. Piştre Simko nameyek bo Tirkan nivîsand û daxwaza alîkariyê bo şer li dijî Farsan li wan kir. Tirkan du efserên Tirk bi kincên Kurdî şandin da ku hevdîtinê bi Simko re pêk bînin. Yek ji van efseran Mecîd Yuzbaşî bû. Van du efserên Tirk gotin ku ew amade bûn alîkariya wî bikin, lê diviya ku wî Silêman Sebrî Bey bidîta. Xala C. Piştre Silêman Sebrî bi balafirekê hate nêzîkî sinûr, ew cihê ku hevdîtin bi Simko re pêk dihat û pêşniyara dabînkirina çek û teqemeniyan û bihêzkirina Simko da. Xala D. Simko her wisa daxwaza alîkariyê ji Bilşewîkan kir ku soza dana hemû alîkariyên gengaz û mumkin dabûne Simko. Xala Y. Simko ku pişta xwe bi sozên her du aliyên Tirk û Bilşewîk girêdabû, dest kir bi şorişê û bi rêya şandina beşek ji eşîreta Herkî û Biradost yên li herêma Fars, wate Îran, bona hêrişkirina li ser Şinoyê, van bazar talan kirin û çendîn mal şewitandin. Xala F. Di heman demê de hêza wî ku pêk hatibû ji awareyên Kurd li Hesenan û alîgirên wî bi xwe, Kevneşehir vate bajêr dagîr kirin û piştre ber bi Dîlemanê meşiyan. Ew belge ya Brîtanyayê ye, ji ber ku mohra nûnertiya Brîtanyayê li Tehranê pêwe ye û rêkefta vê jî 23 12 sala 1926 an e. Belgeya hejmar 47 Rapora leşkerî ya Brîtanyayê Rûpela belgê 311 Rûpela pirtûkê 283 Hemû bendên rûpelê Şikak, rewşa aborî, ajeldarî û cotkarî Ol, Sunnî. Yekîtiya Navxweyî Bi sedema rikeberiya di navbera Simko û Emerxan de, yekîtiya van di çend salên bihorî de zirar dîtiye. Hikûmeta Fars ji ber vê ku Simko kesekî serhildêr e, wan Emerxan han dan ku weke cênişînê Simko tevbigere. Simko di sala 1928 an de li Tirkiyê penaber bû. Li bajêrge. Bakurê Rojhilatê Dizê li nêzî Eniya Farsî bi komeke piçûk ya sed kesên alîgirên xwe re li vir cih girman. Emer Xan ji hêla hikûmeta Farsî ve wek serokek hate pejirandin. Lê ew qas bihêz nine ku bikaribe serkirdayetiya yekitiya hemû eşîran bike. Serokên piçûk ji Simko ditirsin û peywendiya xwe bi wî re baş dikin û li benda vegera wî bo nav eşîra wî ne. Têkiliyên derveyî. Simko bi Seyid Taha re têkildar e û bi wî re li ser axa wî vate li Iraqê ji sala 1926 heta 27 an jiyan kir. Têkiliyên wî yên berdewam digel Babekir Axayê Pişter re heye. Plana Simko bo vegerandina Emer Xan û destbiserkirina wî. Dema ku Simko zaniye Emer Xan ji dorpêça leşkerên wî û yên hikûmeta Îranê rizgar bûye, hêrs bûye û zaniye ku êdî nikare bi darê zorê Emer Xan dest bi ser bike. Her wisa nîgeranê vê jî bû ku di pêşerojê de Emer Xan ji bo wî bibe arêşeyeke micid. Vêca ji bo girtina Emer Xan taktîkeke din girtiye pêş xwe. Semko ji bo bi cih anîna vê mebestê têkiliyê bi serokêlên devera Tirgewer re dadinê û ji bo gihandina peyama xwe Behrî Begê kurê Temraxa digel çend siwaran ji bo dîtina serokê êla Begzadeyan Nûrî Beg û her wisa Hacî Axayê Meznê Herkiyan li herêma Tirgewer wezîfedar dike. Simko di peyama xwe de daxwazê ji van serokêlan dike ku bila ew ji bo vegerandina Emer Xan pê re alîkar bin û li ser navê wî ji bo ewlehiya jiyana wî dikarin sozê bidin wî. Dema ku Behrî Beg gihiştiye gundê Mawane û peyama Simko gihandiye Nûrî Beg û Hacî Axa û bona bawerpêkirina van li ser navê Simko ji van re sond xwariye û ji van daxwaz kiriye ku ew bi vê soza Simko dayî baweriya xwe bînin û Emer Xan bi vegerîna cem Simko razî bikin. Piştî sondxwarina Behrî Beg ev jî têne ser vê baweriyê ku Simko vê digel Emer Xan pêk were. Lewma Behrî Beg, Nûrî Beg û Hacî Axa bi Emer Xan re dipeyivin. Emer Xan jî gotina van naşkêne û vegera xwe bo cem Simko erê dike. Emer Xan serbarî nerazîbûna Husênê birayê xwe ku baweriya wî bi vê soza hatî dayîn nebû lê daxwaza Nûrî Beg û Hacî Axa qebûl dike û tevî Nûrî Beg, Hacî Axa û Behrî Beg ku nêzî 400 siwaran bi wan re bûn digihîjin nêzîk gundê Huwesnê. Emer Xan berî ku bigihîje Huwesnê bi armanca rêzgirtin ji Simko wî ji hatina xwe agehdar dike. Simko jî berî hatina van serbarî vê soza ku dabû Nûrî Beg û Hacî Axa bi merema destbiserkirina Emer Xan serok êlên Şikakan vexwandibûn û ji van re gotiye, Nabe dema ku Emer Xan digihîje vir, siwarên wî li cem hev bimînin. Ji van re bibêjin ku gundê Huwesnê têra ragirtina hemû mêhvanan nake. Ji ber vê çandê bila siwar li ser gundên derdorê de bêne belavkirin û piştî parvekirina siwaran dest bi ser çek û teqemeniyên van de bigirin. Gawa Emer Xan tevî Nûrî Beg, Hacî Axa û Behrî Beg digihîjin gundê Huwesnê, çend mêtran dûrî cihê Simko ji hespên xwe peya dibin û wekî rêzgirtin ji Simko bi peyatî ber bi aliyê wî ve diçin. Dema Emer Xan û du birayên wî yên bi navên Husên û Yûsif digihîjin cem Simko wekî rêzgirtin serê xwe diçemînin û li ser piyan radiwestin. Simko izna rûniştinê dide wan û berê xwe dide Emer Xan û jê dipirse, Emê, ka bêje, min çi xirabî gel te kiriye ku tu wiha ji min qaçax bûyî? Di vê demê de ku çend serok êlên şikakan jî li vir bûne, Emer Xan di bersiva Simko de gotiye, Axa ez xa xizmetkarê te dizanim û ji te qaçax nebûme û nabim jî. Lê ez ji tirsê qehr û sizadana te reviyame. Ji ber ku ew kesên li derdora te berdewam ji min re digotin, Axa biryar daye ku bi sizaya destbirînê te ceza bike. Yek ji van kesan her ew keleşê Şipîranê ye ku niha li rex te rûniştiye. Gawa Emerxan wisa dibêje, Keleş di cihê xwe de tab nekiriye û yekser gotiye, Ew Emerxane çi şol bi xelkê ketiye û basa xelkê dike, lenet li derevkeran bît. Piştî van gotinan bi îşareta Simko du kes li ber çavên civata dîvanê bi hêrs ve ji Emerxan re dibêjin, Emê, rabe, divê tu û Hiso û Ûso herine zîndanê. Her wisa li ser fermana axa ji bilî demançeya di ber te de divêt hûn hemû çek û teqemeniyên xwe jî radestî me bikin. Emer Xan di gel her du birayên xwe serbarî vê ku li hemberî vê kiryara Simko matmayî dimînin lê dîsan jî neanîne rûyê xwe û bi bêdengî çekên xwe danîne û berê xwe dane zîndanê. Dema diçin, dibînin ku zîndana van paga hesban e û çend nobetçiyên Simko jî li vir nobetê digirin. Di heman demê de li gor plana ku Simko pêştir danîbû, siwarên Emer Xan yên li gundê Huwesnê û derdorê jî ji aliyê alîgirên Simko ve têne çekkirin. Piştî birina Emer Xan û birayên wî bo zindanê ku pagek kiribûne zindan, hindek serok êlên şikakan ku kerbê van li Emer Xan vebûye bi vê yekê dilxweş bûne. Lê yek ji van kesên ku bi vê kiryara Simko dilgiran bûye Qotaz Mamedî bû ku li rûbirûyê Simko nerazîbûna xwe derheqê vê kiryara wî aniye ziman. Hêjayê gotinê ye ku dema Simko fermana çekkirina Emer Xan û birayên wî dabû, ji zêrevanan re gotibû, Demança Emer Xan jê nastînin, bila digel xwe bibe. Tê gotin merema Simko jî ew bûye ku piştî vê riswakirinê belkî Emer Xan xwe bikuje û bi vî awayî hem ji nîgeranî û serêşiya Emer Xan rizgar bibe û hem jî xwekuştina Emer Xan nekeve stûyê wî. Lê dema ku Emer Xan difikire ku çima şervanên Simko ew demançe jê nestandine, dizane ku meremeke wisa di vî karê Simko de heye. Lewma vî jî tiştek nekiriye. Ji aliyeke din ve gawa ku Nûrî Beg, Hacî Axa û hindek serokêlên şikakan vî karê Semko dibînin, gelekî dilgiran û matmayî dimînin û digihîjin vê baweriyê ku van îxanet bi Emerxan kirine. Lewma digel vê ku dema firavînê jî bûye lê ew bêyî ku xwe gîro bikin li cem Semko radibin û ji Huwesnê derdikevin û ber bi Tirgewer birê dikevin. Piştî vê yekê girtina Emer Xan ji aliyê Simko we dibe cihê dilgiraniya alîgir û êlên girêdayî bi vî û ji tirsê hêrişa leşkerên Simko xelkê nêzîkî Emer Xan ji gundên xwe ve penaberî gundên Eceman yên derdora Urmiyê dibin. Radestkirina Emer Xan bi dewleta Îranê ji aliyê Simko ve. Dema ku Simko difikire biryardayîna li ser sizadana Emer Xan û birayên wî karekî hestiyar e, serbarî vê ku ew bi xwe xwedî desthilat û xwedî biryar bûye, lê pêdivî dizane ku bi çend serokêlên şikakan yên wekî Temiraxayê mamê xwe, Mihoyê Mîro, Mihê Etmanî, Evdalê Hîyo, Evdiyê Mîrza Muhemed û Muhemedê Tevrîzî re bişêvire û nerîna van jî wergire. Ew kesên ku Simko bi van re şêviriye du deste bûne. Hindek ji van desteya Ehmed Axa bûne ku di berê de hevrikiya van bi Emerxan re hebûye. Desteya din jî li ser ve bi Simko re bûn. Lê binde li dijî Simko bûn û dixwastin bi kuştina Emerxan Simko bi yekcarî lavaz bibe û ji nav biçe. Lewma her du desteyan razîbûna xwe li ser. kuştina Emerxan bi Simko ragihandine. Lê di nava van herdu desteyan de kesek bi navê Mehmûd Axa ku bi Mamkê dihate naskirin û ji kesên nêzîkî Simko bû li dijî vê biryarê derdikeve û ji herdu desteyan re dibêje, Hûn baş dizanin ku Emerxan di nav şikakan de kesekî xuya û xwedî pêgeh e. Di van çend rojan de ku me Emerxan xistiye zîndanê de gelek êlên şikakan û begzadeyan bi vê kiryarê nîgeran bûne û li benda biryara dawî ya Simko ne. Heger biryara Simko ya derbarî Emerxan de neyînî be û em Emerxan bikujin, hingê piraniya serok êlên şikakan vê li dijî me serhildaneke mezin pêk bînin. Lewma ya baş ew e ku em Emerxan radestî hikûmeta Îranê bikin û diyar e bi egera vê rabihûriya Emerxan ya ku bi dewleta Îranê re heye û evqas ji leşkerên van kuştine vê bi misogerî ji aliyê hikûmeta Îranê ve bê kuştin û hingê berpirsiyariya kuştina vî jî idî nakeve stûyê Simko. Ev gotinên Mamkê bandoreke berbiçav li Simko dike. Simko fermanê dide neferên xwe ku herin Emerxan bînin cem wî. Dema ku Emerxan tînin, Simko bi nerehetî ve dibêje, Emê tu baş bizane ku kuştina te misoger e. Lê dixwazim nerîna te bizanim ka ez te bi destê xwe bikujim yan te radestî dewleta Îranê bikim. Emerxan jî ji ber ku baş Simko dinase û dizane hekî ew çi tiştekî bêje Simko vê berevajî gotina vî biryarê bide, lewma ji Simko re dibêje, Ger ve biryara kuştina me dabe, ya baş ew e ku hûn bi xwe me bikujin. Heger hûn me bikujin, her hûn ê termê me jî bin ax bikin. Lê hekî hûn me radestî dewleta Îranê bikin, tu dizanî ku ji ber ev rabihûriya me ya bi Îraniyan re heyî, ev têhniyê xwîna me ne û hem vê me bikujin û hem jî vê bi mirîtî me risva bikin. Ew gotinên Emerxan nerîna Mamkê tîne bîra Simko û ji Simko re diyar dibe ku Emerxan ji radestkirina xwe bo dewleta Îranê ditirse Lewma Simko biryar daye ku vî radestî dewleta Îranê bike. Simko ji bo radestkirina Emerxan bi dewleta Îranê bi rêya telegrafê karbidestên Îranê yên li bajarê Selmasê agehdar dike û ji van re dibêje, Me Emerxan girtiye û em dixwazin vî bo sizadanê radestî we bikin. Her wisa ji wan xwastiye ku bo wergirtina Emerxan yekîneyeke serbaz û qezaqên xwe bişînin gundê Huwesnê. Îdareya Selmasê jî bi lez bi fermandehiya efserekî xwe serbaz û qezaqan dişîne Huwesnê. Lê berî ku ew bigihîjin vir, Simko ferman daye fermandarekî xwe yê bi navê Îsko Rûwî ku ev û çend siwarên Evdoyî, Emerxan û birayên wî ji bo radestkirina bi Îraniyan ber bi Selmasê ve bibin û di rê de radestî Îraniyan bikin. Gawa siwarên Simko, Emerxan û du birayên wî bi destê girêdayî û bi awayeke kirêt siwarî hespan dikin, lingên van li bin zikê hespan ve girê didin û ber bi Selmasê ve dibin, hin ji şikakên ku ev dîmenê kirêt dîtine êdî ji Simko û ji desthilatdariya wî dilsar bûne. Dema ku siwarên Simko, Emerxan û birayên wî Husên û Yûsif ji herêma Somayê bi rêka Bastekavayê ber bi Çarî û Selmasê ve dibin, di rê de rastî şandeya dewleta Îranê tên û li vir Emerxan û birayên wî radestî leşkerê Îranê dikin. Piştî şandina Emerxan û birayên wî, Simko û civata xwe demeke dirêj bêdeng mane. Piştre ji nişkê ve Simko ew bêdengî şikandiye û bi dengekî bilind û bi xembarî ve gotiye, Vey min çi şaşiyeke mezin kir. Min çawa emê radestî dewleta Îranê kir. Ewa duyem şaşî ye ku ez dikim. Ya yekem, gawa ku min li Selmasê pêşwazî ji Rizo û kabîna wî kir û min ev nekuştin û qedera Îraniyan neguherî. Ya din jî ew e ku nediba min emê radestî Îraniyan kiriba, diviya bû min yan ew efû kiriba. Yan jî min bi xwe ew kuştiba. Piştî vê gotinê di cih de ferman daye kesekî bi navê Sako ku serokê êla Êveriyan bû û jê re gotiye, Zû tevî hin siwarên xwe bikevin pey Emerxan û her çi dibe bila bibe, lê vî ji destê leşker û qezaqên Îranê derbikin û bînin cem min. Lê gava ku Sako û siwarên wî bi lez hespên xwe çarnal teriqandine, di nîva rê de pêrgî Îskorovî û siwarên Evdoyan bûne ku ew piştî radestkirina Emerxan û birayên wî bi Îraniyan ber bi Huwesnê ve vedigeriyan. Dema ku Sako mebesta hatina xwe dibêje Îsko, Îsko jî rû li Sako dibêje, Êdî çûna ve bêfayde û direng e û Emerxan û birayên xwe di nav destê leşkerên Îranê de ne û niha ew nêzî Salmasê bûne. Pêdivî ye bête gotin gawa ku Îsko, Emerxan û birayên wî bi dest û pêyên girêdayî birine ji malê dinyayê tinê titûndaneka zêvîn bi Emerxan re hebû. Û Îsko Rovî ev titûndank jî ji Emerxan standibû. Dema ku Îsko Emerxan radestî Îraniyan dike jê dipirse, Gotineke te ya dawî gelo bo Simko heye? Emerxan jî dibêje, Gava tu çûyî cem Simko jê re bêje, Li hember ewqas hevkarî û piştgiriya min ya bi Simko re ne layiqê min bû ku Simko wisa min bi dest û pêyên girêdayî radestî dijminekî bike ku têhniyê xwîna me ye. Bila Simko xatircem be ku yên xirabiya min li cem vî gotine ev ne dostê Simko ne jî û wê ev roj vere ku Simko bi destê van kesan derbê bixwe û poşmanî vê biryara xwe ya li derbarî min de be. Bi vî awayî girtin û radestkirina Emerxan ji aliyê Simko ve bi Îraniyan di hêla navxweyî de bûye sedema dilsarî û dûrketina zêdetir ya nîvê şikakan ji Simko ku piştre dewleta Îranê jî ev li dijî Simko bi kar aniye. Ew mijara di asta navxweyî de yek ji hokarên herî bi bandor yên lawazbûn û şikesta Simko bûye. Şeytan kendine navbeynê Simayîl Axa Emerxan aciz bû, yê te pagî de. Heta çûbû salêkê û gotibû Emê ez te bikujim baş e an te me destê ecem o. Emerxan jî gotibû Axa ez xulam te me bikujî tê min çavkî jî. Tê min destê ecem o ecemê min pêtî pêtî ke Xwedê bizane ka cenazim xwe jê kirê. Gotibû bas ez ê te me destê ecem. Bê ku dabû xulamê xwe, bê ku tehm dabûne ecem. Ecemo jî gotina şah dil hebû bikuje. Şah qesta kuştina wê bike, bikuje. Got jênalekê Amerîka wî lê bû ku got ew ê nekuje. Ew ê derdê te bixûtin. Wisa nekuje heft sala kêm ne zindonî. Hespê wan hede yê malê xelkî be. Xelkî pûr kir. Wextê hatine jor, gote yek du mirar rabû xeli silah kir, silahê wan çixir kir. Yê delal, ne yê herkî Beyzada. Piştî hingî mirovek hebû navê Eskoyê Rûwî. Ema xwe nêzûk Simoyla wa rûniştibû, qotiya wî û staveyê wî bi hev bûn. Enizo qotî zîw bû ya stave zîw bû, yek zîw bû yek tanîke. Ewî mirovî hat bera ke em wê rûwî. Rake gotê goydî ewna gote dest nade. Kîna beyîka xwe da derket şû. Emexan hebe he dibe emexan û Simoyla destû de tîkîne pagî. Bad ez du roja cehlûbes û muzakere û hingî Heseno jî ciyê me de bûn. Xalid Begê Hesenî jî pişta Emexan girt gotî nekuje Emexan mirove heyf e. Ferzinde jî gotî nekuje mirovekî heyf e. Herkî Beyzode ji ku gel hatibûn 140 sal. Ewane jî gotî bere xwe daye eger bikujî nabît. Îna sala vêkera Şapûrê gote hikûmeta Îranê ku werin ewî mirovî bibin zîndan kirin. 30 çend nefer sewawe nizam Şapûrê hat Emexan tehvîl danê berê çûn dêne zîndana Şapûrê piştî zîndana Şapûrê dane Tewrêzê. Piştî şeş heywa piştî hingî Simayîla dewletê lew da. Îja hingî dewletê jî Emexan jî berda. Milet Simayîla awe bû. Milet Simayîla awe bû, Simayîla rewî memleket berda. Eger Emexan jî neba miletê Simayîla bikuşta. Got her kesek guleyekî pûyte wî gere bite kuştin. Her kesek guleyekî pûyte ji şexsê wî gere ez bikuşim. Kesî newêre xwe bol dode. Ez ku wê rûwî jî wê mila gumbetê kuştin, qultû sebeyê Emexan bi yekî derê xistin înan dane Emexan. Ema bade şeş heft hey bû. Emexan hem siyasetmedar bû. Hem mehbûbiyetekî ecayîb hebû nav milet Îranê de. Mehbûbiyetekî ecayîb hebû. Ez ez şinoxtekî ecayîb hebû. Zor zana siyasetmedarekî ecayîb. Heyf ke got Emerxan neçû. Got Evdûya gotê wala Emerxan del heye ew kê te bide. Got Emerxan zanî rabû çû. Emerxan Hecî Ûsib Hisên birayê wî bûn. Gel xwe birin 30-40 sal ji gel çû. Dema çû nêzikî Cûrniyê bûn ew salane Evdoya her deh deh pênc pênc birine gundekî. Tey Emerxan ma her du birayê xwe. Birin çûn Emerxan girt. Girt danî cîkê. Wextekê Esko digonê Esko rûyê xulamê wî bû. Hat qotiya Emerxan berîkê derê xist. Cigarê kur û Emerxan gotê ku ez bê cigara tam nakim Esko qotiya min hebe. Got emrê te 20 deqîqe bû. 20 deqîqe bû. Te re bêje qotiya wî berîkê derê xist. Simayîl axa hat gotê got emê ez te bikujim an te bidim eceba. Got axa te me bikuje. Te me bikujî tê me weşînî. Ecebiyê me pê ev kir rezîl kir. Û serê cewko ê te bidim eceba. Ê te bidim eceba. Got Simayîl axa derket got birayî Ûsif gotê te çi re digotê me bikuje. Got gote qise neke. Got wextkê ev têlfûnê hemdilî hebûn. Got lê dabû şapûrê paygoha. Maxta got 40-50-60 emniye û servan hatin. Got hatin Emexan Simayîl axa tewîl dayê got danîne ser pişta hespe pêwî jî bi zikê hespe girî dan. Wan gerê da got çûn got hev bira û felekê çûn pêmeyî vekirin got tewî dane Emexan. Got tewî danê Emexan tewî hilgirt got wextekê da sarbîna teynekê hatin. Got Simayîl axa raza rabû fekir kir. Got got ewan xulamê xwe herin Emexan bînin. Neho ji bikujin werin. Got hate bîna teyna. Got Emexan gotê got tîmsalewo dû min re şandine. Got got bila bîn. Got hatin Emexan ji xwe rexta de pêça û qiyamet. Got gonê natele çi? Got tîmsal gotî. Wala Simayîl axa emir kiriye. Gere hûn Emexan bin ne me bibin. Gotiyekî nehat jî bikujin. Got ca vê carê Emexan çi car ew qise nedikir. Got Emexan gelî xeber dan. Got guhere bê jî. Hetanî heyveke di ev yê bibîne hekî bihêlo ev bibîne. Serê te got zawirî çû got gotê wala axa. 50 60 esker ger xwe reftane pêçoyî hinde jî xeber dan. Got ku here bêjî heta heyv kerde. Bila nê bînê neçe. Bila wê nebîne cî. Got îca digote Evdo ya Evdo ya niza ez çi ji bavê we bikim çi jina we bikim çi ji ewka we bikim.